Elo me got şerekê me qewmiye akra kaka vil li bêderê hey lo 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 me got şerekê me qewmiye akra kaka vil li bêderê Elî Begê siyarê dewrêj gulayê hêlê serekê 25 wezretiyê dewletê diga û dîkê Evdo de tu min re bîne qedsiya patron taşê ma û zerê. Carna hêrs dibe pîşk. Mirov tiştên nebûyî dike. Jiyan tev li hev dibe. Carna jî ji ber neheqiyan dest û piyê mirov tê girêdan. Ya ku pariyekî dilê mirov rehet dikin bi tenê nifir in. Nifira way nemîne. Ev dibe tîr û dû xwayê kêrê dikeve. Hela dê û bav ku vê nifirê bikin ew way tê û lingê xwayê kêrê dale. Ez ji we re behsa maqûlekî bikim, behsa Eliyê Ûsif. Hêrs ça wî dîl digire, nifira wayê Necîfê ji te re nemîne, çawa lingê wî diale. Me di çîroka xwe ye Serdarê Sînorê Serhedê de behsa bavê Elî û sivê xwe do kiribû. Eliyê nixuriyê wî di serê salên 1900 de du salan li gundê Kulava di mala Tatosê Êrmenî de dixwîne. Ji dûr re li Surmeliyê li mekteba gundê Zorê li ber destê Îshaq Maragulov xwendina xwe di sala 1950 de kuta dike. Îshaq Maragulov her çiqas wan salan dersan bi Rûsî dide jî li ser alfabeya Kurdî jî dixebite. Yê bi salan şûnda alfabeya Kurdî ya Latînî biafirîne. Erê em bênê ser mesela xwe. Elî du salan jî perwerda hekîmiyê hildide, dibe hekîmekî baş. Qasî şeş salan tivdarekê leşkeriya Ûris ya Surmelî û Qaqizmanê dibîne. Dema Ûsivê bavê wî gulave ye, ew jî di heman dema de çend salan gilavetiya deh danzdeh gundan dike. Ji bo di gundê xwe de dibistanê bide vekirin li Rewanê pir hewl dide. Xwedê pê re li hev tîne, Erebê Şemo ji ber mêrkuştinê ji Qersê derdikeve tê gundê wan Aleçaliyê. Xwe mala wan digire. Bi pêşniyara Elî di gundê wan de mamostetiyê dike. Elî bi Necîfa Brahîmê Haco re dizewice. Necîfe xemla govenda ye. Go wexta dikete govendê, siyarê dihetê disekinîn û bi heweskarî bejn û bala wê, çav û biriyên wê yên belek, reqesa wê ye nazik temaşe dikirin, lê têr nedibûn. Bedewa êlê dibe kulîlka mala û sivê xwe do. Malbat serê wê son dixwin. Elî ji ber wê bedewiyê çar caran hesûdiyan dike. Necîfe rojekê diçe nava mêrgê, pincarê berhev dike. Pincara berhevkirî tijî pêşa xwe dike. Qirawî ketibiye. Ji bo heval kirasê wî şil nebe, neyseyî hildikişîne jorê. Elî wê bi wî avayî dibîne, mirûzê xwe tal dike. Lê li wir qet tiştekî nabêje. Necive ditirse, diricife, reng davêje. Zane Eliyê wê nebaxşîne. Rasterast tê mal. Ji dû wê jî Elî tê. Bi wê hêrsê êrîşî Necivê dike. Necive xwe davêje ber geveza xasiya xwe. Gevez çiqasî lawe dike feyde nake. Xwedê mala wî xirab ke. Elî qirma ber xwe dikişîne û gulekê berî Necivê dide. Dema ku xwîna sor ser Necivê dikeve, ricafek govdê Elî digire. Tavilê poşman dibe, ji kerbana devê xwe dixe birînê bila xwîn neçe. Can ji bedena Necîfê nekişe. Lê çi feyde? Necîfe can dide. Elî bi wî halî hespê xwe siwar dibe, berê xwe dide baş sînekê. Mala bavê Necîfê, mala Brahîmê Haco. Xezûrê wî tê derdixe ku halê Elî ne hal e. Jê dipirse. Elî bi girî û hêsir qala meselê dike û dibêje min bi neheqî lê xist Necîfe. Kuşt. Sarinî dikeve jin û saran. Brahîmê Haco dicemide, destê xwe dide ber eniya xwe, kûr kûr difikire. Axînê dikişîne, paşê serê xwe radike û ji Elî re dibêje. Wayê wê ji te re nemîne. Heyf. Sed heyf ku te bîlesebeb tiştekî wisa kiriye. Tu ne tiştî wele. Here. Ez ji sev xatirê û sivê xwe do ji te re tiştekî nabêjim. Hêj sala wî derneketiye. Lê bi navê Xwedê kim wayê Necîfê yê ji te re nemîne. Erê, salek di ser vê xesabê re derbas dibe. Havîna sala 1916 e. Şerê Cîhanê Yekemîn şaxê xwe davêje her derê, her çiqas herêma Surmeliyê di destê Ûrisan de ye jî, Çûyîn û hatina nava gundê Tirkan bêwa ye. Sîxur di nava wan de xebatê dikin. Ew jî bi çavên neyartiyê li gelên dervayî xwe dinêrin. Kesên ku beliqandine çavên xwe dikin firsendê û dikujin, yek jî Elî Yûsif e. Elî bi tevlî çend kesan ji Îdirê vedigere gund. Dema ku di nava gundê Akragê de derbas dibin, dibînin ku çend kesan yek avîtine erdê bi derba kuştinê lê dixin. Dema nêz dibin, Elî di nava lingê wan de Tatosê Êrmenî, ewî ku zarokatiya xwe de mala wî de xwendibû, wî nas dike. Êrîş dike û Tatos ji destê wan derdixe. Ew jî dervayî gundê Akragê kemînê datînin û Elî dikujin. Sal neketiye navberê gora Elî li kêleka gora Necîfê dikolin. Elî Begê siyarê dewrêj govî lê digo dikê evdo de tu min re bîne qetiya patron taşê kazaniyê heyla zeytûnê borkurê de tu were vêsê binêre qecera mixenetî gulekê berî bedena Elî Begê siyarê dewrêj dane heyla min porkurê hezar manatê begê min maye xinûsa Wêran balayka qeleniyê de dêran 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 zeytûn dêran.